Zimanê helbesta Bilbilê Dilşadî ya Seydayê Tîrêj nivîsa Husên Muhemed kurtelêkolîneke niha em ê beşê duyem yê yê vê nivîsê re dewam bikin. Li vir rêzimana helbestê. Li gorî hejmartina me di helbestê de bêyî sernavê wê 335 peyv hene. Hinek ji wan dubare ne lê piraniya wan tenê carekê di helbestê de hatine bikaranîn. Di vê beşa nivîsara xwe em ê lê binirin ka şair di helbesta xwe de çi birên peyvan, navdêr, rengdêr, cînav, lêker, hoker, daçek bi kar tîne û wan çawa ditewîne. Çi taybetmendiyên tewandina wî hene? Di çi xalan de wek li gor rêzimana nivîskî ya kurmanciyê kurmanciya ya niha dike û çi xalan de jî belkî ji wê cuda dinivîse. Navdêr, Şair teqrîben hemû birên peyvan yên rêzimanî di helbesta xwe de bi kar anîne. Lê mezintirîn bira peyvan di helbestan di helbestê de wek di wek di zimanê bi giştî de jî navdêr ango ism yanî substantiv bi îngilîzî noun. Ev yek ji her dera helbestê diyar dibe lê em dikarin wek nimûne çend rêzikên pêşîn pêşkêş bikin û navdêran navdêrên tê de qelew bikin yanî diyar bikin. Ez ê ji we re bi dengekî ez ê ji we re bibêjim bê kîjan navdêr in. Ey bilbilê dilşadî bilbilê dilşadî ev wek navdêr e. Hela wer bike fîxan fîxan navdêr e. Derdê me giran e derd derdê navdêr. Ey bira bira navdêr e. Birîna me kûr e birîn birîna navdêr e. Gorî te bitin cerg û dil û mêlak û hem can. Gorî, cerg, dil, mêlak, can. Dengê te yî xweştir ji ney û nay û bilûr e. Dengê te, dengê, ney, nay, bilûr. Pirana, piraniya navdêran, navdêrên helbestê giştînav in ango apelatîf in. Bi îngilîzî common nouns, appellatives, ango navên giştî yên tiştan yan diyardeyan in. Wek bilbil, fîxan, derd, bira, birîn lê di helbestê de her wiha çar taybetnav ango xwenav, bi îngilîzî proper nouns, self name, jî hene. Kurdistan, Yezdan ango Xwedê, Berzan ango devera Barzan, warê Barzaniyan, Tîrêj nasnavê şairê helbestî. Ez ê ji wer bixwînim. Rewşen kirî helbest bi carek Rewşen kirî Kurdistan bi carek wê seraser. Kurdistan li vê deyê wek me got taybet nav e. Hêvî û hawara me di Yezdanê dilovan. Yezdan li vê derê taybet nav e. Umîd me herdem bi xwe serdarê li Berzan. Berzan li vir taybet nav e. Wek Tîrêj dibêje jîn divê kotek û zor e. Tîrêj taybet nav e. Niha li vir em ê navdêrên yekjimar, navdêrên yekjimar wek ku ji van rêzikên li jor jor dayî jî diyar dibe, şair hinek peyvên nêr û hinek jî yên mê xebitandine. Bo nimûne hejmar, yekhejmar ê yekhejmar, diyar, nêr, bilbil, derd, yanî em bêjin ê yekhejmar ê diyar û nêr, Bilbil, derd, bira, dil, can, deng her wiha. Yek hejmar diyar û mê, dilşadî, birîn, mêlak, ney, nay, bilûr. Hinek ji navdêran di helbestê de xwe ne, ango netewandî, neçemandî, hinek çemandî û tewandî ne û hinek jî bi peyvên dûv xwe ve Bi îzafeyê qertafê hatine girêdan ji ber çar rêzikên li jorê. Ji her çar rêzikên li jorê. Navdêrên xwe rû. Her çar rêzikên jorê ez ê ji wir dîsa dubare bikim. Rewşen kirî Kurdistan bi carek wê seraser. Hêvî û heware me ji Yezdanê dilovan. Umîd me herdem bi xwe serdarê li Berzan, wek tîrêj dibêje jîn divê kotek û zor e. Em behsa van dikin. Rêzikên li jorê jî di wan de wisa dibin. Navdêrên xwerû, fîxan, nehatî tewandin xwerû ye, bira, cerg, dil, mêlak, can, ney, nay, bilûr. Navdêrên yekhejmar, diyar û girêdayî, yê ku hatine girêdan, bilbilê, tedî dibêje bilbilê dilşadî, ê, bilbilê, derdê, dengê, birîna. Di helbestê de her wiha hinek navdêrên diyar yên çemandî tewandî jî hene. Bo nimûne çemandî tewandî diyar mê ji ser darê berbangê berbanga sibê ne ji ser darê berbanga sibê fereca xêrê bigihêje war û meqsedê meqsedê. Navdêrên nêr di helbestê de bi yekhejmarî bi yekhejmarî di halê çemandî yên ku bi peyv û dûv xwe ve girêdayî bin peyda nabin. Carinan navdêrên yekhejmar di rewşa çemandî yan girêdayî de jî ji ber şert û mercên helbestê yan ji ber hin sebebên din nehatine çemandin bo nimûne, Bilbilê Dilşadî li şûna Bilbilê Dilşadiyê divê bihata gota bihata gotin Bilbilê Dilşadiyê Gotî bilbilê dilşadî. Meydan e ji bo hirc û çeqel, hirç û çeqel û rovî û keftar. Li şûna meydan e ji bo hirç û çeqel û rovî û keftaran, keftarê, keftarî, keftêr, wî netewandiyê gotî keftar. Bi carek, li şûna bi carekî. Umîd me, li şûna umîda me. Evana ji ber helbestê ne. Me çi got? Carinan navdêr, navdêrên yekhejmar di rewşa çemandî yan girêdayî de ji ber mercên, ji ber şert û mercên helbestê yan ji ber hin sedemên, sebebên din nehatine çemandin. Carinan jî paşgirên çemandinê dixebitîne lê wek wek din peyvê sivik dike bo nimûne, Hawê sisiya li şûna hawiyê hawî hawayê sisiyan dibêje hawê sisiya. Li dinyê li şûna li dinyayê. Berbanga sibê li şûna berbanga sibehê. Navdêrên pirhejmar, Em bên ser navdêrên pirhejmar. Di rewşa çemandî tewandî ya ne girêdayî de şair wek pirraniya devokên kurmancî paşgira a li şûna paşgira an ya kurmanciya niha ya nivîskî bi kar tîne. Bo nimûne, sê hawete deng, yek sirha bayê siba ye. Ango sibaha ne. Divê şûpê jî sibaha ne, ne siba ye. Ne yek yek ji sirra bayê siba ye. Divê bêjî yek ji sirra bayê sibaha ne. Hawayê dî ji dengê xuşîna dehl û reza ye. Wek ku hûn dibînin li vir jî divê rezan be, lê wî gotiye reza. Ango anavêtiye. Hawê sisiya ji bêhna şemamok û gula ye. Li vir jî divê gulan ba lê wî kiriye gula. Lewra ku li dinyê tu bi nav û tu meşhûr e. Di bikaranîna navdêrên pirhejmar yên di yên bi peyvekê dûv xwe ve girêdayî de şair awa şair awayekî balkêş bi kar aniye bo nimûne di da pêk ve mijûl bin bi xwe çend rojên di dijwar. Sermaye Terez kuliyên di berfê her dibar. Dibe ku hebûna di di vî warî de gelek xwendekaran re gelek xwendekaran re xerîb e. Bi rastî jî ew di hinek devokên kurmanciya rojhilatî de peyda dibe û her wiha di klasîkên kurdî de jî tê dîtin. Lê şair di bikaranîna di de ji bo Pevgirêdanê navdêrên pirhejmar bi rengdêran ve nemaye. Wî her wiha navdêrên ji wisa bi navdêreke din ve girêdaye. Kuliyên di berfê. Yanî wek wek ku tê zanîn di devokên kurmancî de çend awayên cuda yên girêdana navdêrên pirhejmar bi navdêrên rengdêrên ji navên dûv wan ve hene. Em binerin bê çi ne. Kurmanciya navendî û standarta giştî ên, yên, guliyên berfê, yanî divê guliyên berfê be. Kurmanciya rojhilatî guliyêt berfê, befrê, guliyêt befrê bê êt û yêt bên vek. Kurmanciya serhedî yêd ne tê, yêd û êt guliyêt berfê. Kurmanciya rojavayî û hinek deverên kurmanciya navendî jî ê yê. Guliyê Berfê. Lê bi qasî ku haya min jê heye û min ji dost û hevalan pirsiye, di ti devoka kurmancî de hevdem hem ên û hem jî di bi girêdana navdêrên pirrejmar naye bikaranîn. Wisa diyar e ku şair ev yek ji ber şert û mercên helbestê kiriye yan jî bi şaşî ên di ya pevgirêdanê navdêran pirrejmar û rengdêran her wiha bo pevgirêdanê dana du navdêran xebitandiye. Di beşê din de em ê vegerin ser rengdêran.